Sala 2014 çeteyên Daişê balikariya dewleta Tirkiya dagir ker êrişî Kobanî kir. Piştî berxwedana 134 rojan ango 26 çileya 2015 Kobanî bi temamî ji çeteyan hate paqijkirin. Endamê serokatiya yenekê û rêveberiya giştiya dijî terorya Silêmaniyê Wahab Helepçeyî bi boneya salvegera rizgarkirina Kobanî peyamek belav kir û wiha got. Em îro serkeftina îradeya gelan û rizgarkirina Kobanê ji destê terorîstên Daişê birêzdarî bibêrtînin. Di dewama peyama xwe de Wahab Helepçeyî diyar kir ku li Kobanê hate îspatkirin dema ji kilometreyeke çargoşeyî kêmtir di destê te bimîne jî lê eger yeketî û îrade hebe hê jî hêviya serkeftinê heye û perspektîv zelalin. Helepçeyî serbilindiya xwe ya ji bo têkoşîna lêkeleka şervanan ji bo rizgarkirina Kobanê dayê anî ziman û wiha pêdeçû. Hêzên pêşmergeyên Kurdistanê bi giştî û bi taybet hêzên dijî terorê şanaziya wê yekê jiyan dikin ku ji destpêka şerê Kobanê heta azadiya tevahiya bajêr li kêleka şervan û hemû hêzên parastinê û azadkirina Kobanê de cihgirtin û têkoşînkirine. Ew ê di dîroka gelê me de bi serbilindî bênivîsandin. Li qada şer'a berxwedanê mil bi mil çîroka ku wê di dîroka gelê me de bi serbilindî bênivîsandin hate tomarkirin. Rêveberê giştî yê dijî teroriyê Silêmanî Wahab Helepçeyî herî dawî hemû şehîdên ku bi xwîna xwe beşdarî pêngava rizgarkirina Kobanê bûne bibîranîn.